Belê temaşevanên hêja yekser ez ê berê xwe bidim Almanya da ku em bizanibin proseya dengdanê çawa bi rêve çûye. Birêz Şêxmûs Hacî siyasetmedar lê gel min e. Dem baş birêz Şêxmûs. Spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu ji me re bêhtir behs bikî proseya dengdanê çawa bi rêve çû, rêjeya beşdarbûna Kurdan ji sedî çend bû em dikarin bêjin? Spas ji bo te û ji bo temaşevanê Erk. Ji bo ku ez spasiya we dikim ji bo wê alîkariya we li ser ragihandinê ku we demê çûyî we ev lîstê kurdî di ragihandinê de we dam kirin. Belê. Prosa hilbijartinê îro roja dawî bû. Hilbijartina şaredariyê û ya serokê şaredariyê û ya encûmena entegrasyon hat. Îro bi dawî hat wekû lîstê kurdî jî li va bajarê ku hatî hilbijartin em hêvî ne ku qezencina bikin 48 saetê werê de wê encam jî werin nîşankirin. Belê. Kîjan bajaran bêhtir deng dan rêjeya beşdarbûnê baş bû? Heta vê kêlîkê em nikarin yanî ti hejmara diyar bikin ji ber navbera bajar û bajar de cudabûn heye. Bajarên jî hene revenda kurd hejmara wê nake zêde ye, bajarên jî hene hejmara kurdan lê hindik e. Ji niha heta 48 saetekî tê wê nake xuya bikin lê em hêvî ne ku encamên baş bin lê mafê me û revenda kurd li Almanya manî û li wilayeta Nordrhein-Westfalen bi taybetî jî em li mizgîniyekê bi nava bikin. Belê. Birêz Şêxmûs, tu bajarek Almanî hebû ku sindoqên dengdanê tê de nehatin dayîn? Li her bajarekî li wîlayeta Nordrhein-Westfalena Almanî sindoqa hilbijartina îro hatibû danîn. Hilbijartin cîdî berî deh roja dest pê kiribû. Di rêya online de te karîbû dengê xwe bikê ji xwe re postê bixwazê û dengê xwe tê re bidê yan di rêya gotarê Fêrî li cihê şaredariya bajar tu dengê xwe lê bidê. Îro roja dawî bû nav nav bajarê Nordrhein-Westfalen timamî jî sindoqê hilbijartinê hatibûn belav bûbûn. Bi bi seda sindoqê bajarê nava karên bajara belav bûbûn û miletê revenda Kurd jî ev zêdî heyvekê agehdar bû. Hêviya me ew e ku çûbin dengê xwe dabin ji bo listê kurdî û ji bo berbijêrê kurd ê ku xwe berbijêr kirî. Belê, birêz Şêxmûs, tu astengî ji we re derketin li pêşiya revenda kurdî, penaberên kurd ji bo dengdanê, ji bo çûn û hatinê astengî ji wan re derketin gelo? Ti astengî nebûn lê hinek astengîn ez kê dikarim bêjim fêrbûn hinekî ji me re pêwîst e ji ber ku bêhtirê revenda kurd ya ku niha deng didê bêhtirê wan ji 2015 ve hatiye Almanya ji ber wilo jî bêhtirê wan e kê ev mesela Hilbijartina cara yekemîn e ser we ve derbas dibe, gelek ji we postê we hatin, postê xwe avêtin, cihê dengdanê nas nedikirin. Pirsgirêk ev bû ya diduwa pirsgirêka ku ma wekû revenda Kurd li vê dirê li Almanya me bi çav dîtî. Mixabin dengê Kurda dihatin nedigiha cihê cihê ku wekû Kurd dixwestin wekû nimûne li gelek bajara berbijêrin hebûn di nav lîstenên hevbeş de xwe berbijêr kiribûn ew berbijêrê nêkê jî di jimara wa ya şeşa bû ya hefta bû. Û ti emala derketina wanakê jî nebû, lê ema ji bankê revenda kurd kirin, diguherin deng bidine vê lîsta me û ê serokê wê lîstê jî bikûn yekî beyanî ye ne ji zimanê me ye. Mixabin dengê wa kurda diçû ji kesinê xerîb re tevlî li wa bajara lîstê kurda taybetî hebûn ê ku xwe didîtin nûnerê revenda kurd li wa bajara. Belê. Baş e, dawî pirsyar hûn çi pêşbînî dikin? Yanî te got. 48 demijmêrên din encam wê derkevin. Hûn çi pêşbînî dikin berbijêrên Kurd wê bi ser kevin yan na? Em dibêjin destpêkê wekû wekû destpêka vî karê nêkê alîkariya tevgera alîkariya revenda Kurd li vê wilayetê Nordrhein-Westfalen memî jî serkeftina bilî ji bilî ku em encamê jî nas bikin lê ema ez gelekî jî ez bi hêvî me ez bawer im ino em ê encamê baş em ê dest êxin û evna gava yekemîn e bi vî awayî ya ku Kurd bi lîstê serbixwe wekû grûp bikevin va hilbijartina de. Giringiya va hilbijartina jî heke demê te hebe ez ê ji temaşevanê re diyar kim. Belê. Di vî demê demê ha de Kurd revenda Kurd li Almanya zêdî wî karî nikarin bikin ji ber ku xwe ev hilbijartinê entegrasyon hat kesê ku îqame pê re karî deng bide kesê ku pasporta Almanî jî karî deng pê re bide. Wekî dîtir revenda Kurd nikarî xwe ji bo hilbijartinê şaredariyê berbijêr bike ji ber ku divê kesê pasporta Almanî pê re bê heta ku deng bigê da. Ji ber vê nake jî me giringî da va hilbijartina ji ber ku Kurd hemû jî karin tê de beşdar bin û dengê xwe bidin, hem karin deng jî bidin û hem karin xwe berbijêr jî bikin. Ev wekû istihqaqek pênc sal me xwest ku em bê behr nemînin ji niha heta pênc salî dîtir. Ji loma me jî giringî da ve hilbijartina wezîfevî me li va bajarê ku lîstê kurdî xwe birbijêr kirî encamên baş westênin û taybetî jî dîsa Ez spasiya Revenda Kurd Mamî jî dikim û ji vê dê heta bi Çiyayê Kurmênc spasîk taybet ji bo Kurdê Çiyayê Kurmênc, Kurdê Efrînê ê ku bi rastî cihê ser ser serê me li vê dê hildan û dest hilandin û dengdan wekû dihate xwestin kirin. Belê. Gelek spas ji bo birêz Şêxmûs Hacî, siyasetmedar gelek spas ji bo beşdarbûna te. Belê temaşevanên hêja bi vê awayî jî em gihiştin dawiya bultena xwe, her şad û bextewar bin.